Ez danî me koordinatra xizmetê me navenda herêmiya Santawna Kaliforniyayê we dive carek em ji bo plana bernameya teqesî xwe amade bikin we dive plana heyûnû bikin carna karûbar zehmet bikin ji ber we jî em di li ser amadekariyê îro agahiyan bidin we. Em vegerin wê de ma ku Steven amadekariya hewdîtina IPPya xwe dikir bi alîkariya heval û malbata xwe. Hûn çi dikin? Em amadekariyê dikin xorto. Silav ezîzê min, em dê ji bo civîna hefteyê bê cevekî li IPP'ye de bigerînin. Ji xwe hemû tijî ne. Vînê kî ye? Koordinatörê te yê nû ye? Karûne, em ê bi her we cevekî lê bigerînin. Ez koordinatorekê nû naxwazim. Baş e, jê hatiyo êdî tu mezinî. O dema tu ji tîma zarokên derbaziya mezinan bûyî, divê tu ji bo zehmetiyan amade bî. Baş e. Pir baş e tîma kavalirî. Em li pirtûkalîskan binêr. Pêşî malgirtin. Ev pir hêsane. Tu di li vê derê bi min re bijî, ne wisa? Ez difikirîm ku tu dizanî malekê bigirim. Ezîzê min, tu malekî digirî, divê tu kirayê wê bidî. Erê rast e, dema tu tenê bijî, tiştek ne belaş e. Divê tu karekî bibînî. Ez karekî dixwazim. Tamam pir baş e. Pismamê min êdî vê havînê ji bo karê paysajiyekê digere. û em dikarin garaja xwe biguherîn bikin malek. Te got qerac? Erê, ji bo listigan em dê televizyoneka mezin û sarinceka taybet bû te bînin. Mala pîrê, stara pîrê. Qeraja me. Ez naxwazim li qerajekê bimînim. Naxwe ji wan re bibêje ez naxwazim. Lê malbata min ew tevlî IPPya min kir. Ev yek nayê qebûl kirin. Steven, bela sebeb navê wê nekirina bernameya takê kesî. IPP plana te bi xwe ye. Divê tu bibêjî ka tu çi dixwazî. Malbata te û koordinatorê te ji bo alîkariyê hene. Ne ku li şûna te biryarê bidin. Bêguman, îcarkatî çi dixwazî? Ez dixwazim bi tenê bijîm. Karekê bibînim. Basketbol bilîzim û ajelekê xwedî bikim. Baş e nexwe em plana te nû bikin. Em dê pirs bi pirs pê de biçin û li rapora te binivîsin ka tu çi dixwazî. Baş e hevalo. Kam binivîsin. Pirsa yekem. Di şert û mercên jiyana xwedê tu dixwazî çi biguherînî? Ez... Wê demê tu dixwazî li kwê derê bijî? Ez dixwazim li malekê bijim lê bila ne mala dê û bavê min be. û ez ne tenê bim. Bila nêzîkî bajêr be. Pirsa duyem. Li temamê gerdûnê eger tu karekî bikî karê te bila çi be? Ez dixwazim karekê wisa bikim ku têra mala min pere jêbên û ji bo lîskên wampîran kursiyên rehet bikirim. Tu dixwazî li dora mezelan rûnê û vampîrên xwe min ji temaşe bikî. Min merak kir, gelo ez dikarim vê di plana xwe de binivîsînim. Dexter, ew dixwaze bilêtan bikire ji bo lîstika beyzbolê. Dev jê berde. Baş e, meraka te li ser çi ye? Hobiyên te çi ne? Ji sporê hez dikim. Li dibistanê ez menajerî tîma bavê xwe bûm. Lê keyfa min ji beyzbolê re tê. Pir baş e. Pirseke din heye. Kîjan beyzbol. Ew ku li ser erdê tê lîstin. Min fêm kir. Wê ji dibinî de binivîse. Baş e, pirsên me qediyan. Tiştek me ku me nepirsî? Ez dixwazim ajelekê xwedî bikim. Kûçikekî? Alerjiya dêya min jî re heye. Pisîk? Bavê min dibêje sportmen pisîkan xwedî nakin. Baş e, ajeleke ne alerjik û li gor tîmek e. Tamam e. Tu çi difikirî Dex? Ez bawerim ev planeke dê bê qebûl kirin. Hevalo. Ji bo serkeftinê walî min kir spas dikim. Îro hevalên Steven jî ji bo amedakariya civînê xwe IPP alîkariya wî kirin ku ev girînga biryardayîne beş fêm bike. IPP ve porsiyeka kes nevandî ye hem guh didi fikrên we, hem guh didi fikrên we, hem jî fikrin derdorê we. Li planê dawî divê bi temamî armancin wê nîşan bide. Ji bîr neke, tu matê plankirîna ji bo planê te ya kes navendî. Dixebit û kesê dijî tu yê.